Berdevkê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Feysel Yûsif ji Rûdawê re dibêje ev mehek e hinek aliyên navdewletî û kesayetiyên niştimanperwer hewl didin ENKS û PYD careke din dest bi dan û standinan bikin. Feysel Yûsif diyar kir ku bi şewitandina navendên encûmenê diyar dibe ku hinek alî hene naxwazin Kurd li hev bikin, li hevhatin çêbibe û di navbera Kurdan de naxwazin careke din diyalog dest pê bike. Di qonaxa talî de yanî hinek hewldan hebûn ku carek dîtirê em carek dî liv vegerin. Yanî ême ji aliyê xwe de me got em amade ne wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji ber ku berjewendiyê miletê me tê de ne. Xuya ye hinek hene yanî naxwazin ev mesele bibê. Na yanî ne zû de yanî ev berî heyvekê yanî kêmî heyvekê yanî ev mesail bûne û hê jî berdewam in tê de. Hebûn yanî hebûn aliyên navdewletî hebûn, kesayetiyên welatparêz hebûn ev kar dixwestin bikin yanî. Gihişte ku derê? Ême ji aliyê xwe de yanî her wextî me gotiye ti pirsgirêk nînin ême em amade ne jê re. Û îro jî em dibêjin meselek program e yanî ne ji bo razîkirina filan yan kesekî dîtirê em ji ber ku em stratîjiya me ew e wek Encûmena Niştimanî Kurdî tiştê ku xizmeta miletê me pê Kampa Hol metirsîdartirîn, xetertirîn cih e li dinyayê belkî ji ber ku girtiyên DAIŞ'ê tê de ne. Di operasyoneke asayîşê de li wê kampê 25 endamên DAIŞ'ê hatine girtin. Di nava wan girtiyan de jinên DAIŞ'î jî hene. Gelek çek û teqemenî jî bi wan re hatine desteserkirin. Li gorî daxuyaniyeke asayîşê wan kesan, kesên ku hatine girtin, xelk kuştine, xelk îşkence kirine û hizra DAIŞ'ê jî di nava kampê de belav dikirin. Her wiha plan dikirin ku di nava kampê de êrişî ser xalên hêzên asayîşê bikin. Li navçeya Bilbilê ya Efrînê berpirsê grûpa çekdarên bi navê Lîwa Siqûr Şemal navî Ebû Tewfîq e, cotkarên Kurd ên ku traktorên wan hene bi zorê dibe nava zeviyên ku wî bi xwe dest danîne ser û ji wan cotkaran dixwaze ku bê pere ji wî re cot bikin. Çekdarê bi navê Ebû Tewfîq dest daniye ser derdora hezar yan jî 100,000 darên zeytûnê yên cotkarên Kurd. Zanyariyên ku ji Efrînê hatine bi dest xistin dibêjin ku çekdarên Feyleq Şam bi zorê bacê li ser meyweyên daran yên tirî çi jê re dibêjin çilo ferz kirine yanî kesên ku darên wan yên tirî hene bi zorê peran ji wan distîne. Bi taybetî jî rezvanên Raco, Bilbilê û Cindirêsê li bajarokê Mabata jî nahiyeyeke çekdarên Emşatan sê dolar û nîvan li ser her darekê bac daniye. Niha jî Feyleqa Şam gundewarên Şêrawa jî li Cindirêsê jî li Raco li Bilbilê hemû deverên gund di bin kontrola wa dan baçayê din wa jî bi riya kesên mêwên tirî ê xwediyê wan yanî wek bacayê wan heta sedî ji sedî rêca û heta 50 tê standin, kesên ji bi riya xwe yanî girêdayî wan li ser wan dişopînin heta Suqilhal û heta nav rezê di wan yanî çi berhem were were firotan li hew xwediyê baçaya xwe sedî 50 û vî alîkariya yanî cûtê wan alî Yanî icreta rakirina we suqilhal hemû tişt karê we tişkê nîne tenê 50% ji karê we tiştî ê wan e. Hev jî yanî zulmeke zûr e û ji nava dewleta Tirkiyeyê dixwaze bi rêya beçaya giran bi rêya vê fasîleyên çekdar li ser welatiyên Kurd xelkê me di zûrêkê rewşa wan aborî û cîhanî ew meîşet yanî xerab bike.